Hûn niha du wêneyan li ser ekranê dibînin bîner nêja ew bav û lawê xwe ne. Helbet di yanî di navbera çîrokên wan de 10 sal derbas bûne. Heval Zaza di sala 2015 de li ser destê hêzên ewlekariyê yên rejîma Be'es ji ber îşkenceyeke giran jiyana xwe ji dest da çimkî ketibû zindanên wan de. Piştî 10 salan û bi guhertina rejîmê re bi hatina hikûmeta îro a veguhêz, bavê wî ê rojnamevan ê Kurd Hesen Zaza jî hatiye binçavkirin bêyî ku bihaneyek, bêyî ku sedemek diyar bibe, bêyî ku pelikên dozgerî yan jî dadgehê di destê wan de hebe, Hesen Zaza hatiye binçavkirin. Sê roj di ser re derbas dibin lê heta niha nehatiye berdan û ne jî di derheqê wî de daxuyaniyeke fermî hatiye dayîn. Yanî di navbera her du wêneyan de 10 sal hene. Heval Zaza di zindanên rejîma Be'es de jiyana xwe ji dest da, bavê wî ketiye şûna wî de lê tenê ê ku ew girtine hatiye guhertin. Rewşek bi vî awayî vê gavê li Sûrî rû dide ku yê yanî ji bo mafê xwe dixebite dikeve zindanan û çarenûsa wan nayê zanîn. Hindek agahî tên belav dibin ku dibe Hesen Zaza di demeke nêzîk de ji zindanê derkeve lê mesele ew e ku çîroka wan tê dûbarekirin. Ev belkî çîroka bav û law e lê di heman wextê de ew çîroka gelekî ye. Her çendî rejîm tên guhertin, nav tên guhertin lê heman siyaset di derheqê evî gelî de dewam dike. Gelê Kurd eger ku em bi bîra we ve bînin Hesen Zaza di dîroka karê xwe de gelek xebat pêşkêş kirine. Rojnamevanekî navdar bû di nava Kurdan de û lêkolîn û xebatên wî tim berdewam bûn bê rawestandin. Herî dawî dezgehên yan jî hêzên ewlehiyê yên girêdayî hikûmeta Sûriyeyê a veguhêz bi ser mala wî de digirin û wî binçav dikin, direvînin bêyî ku sedem were diyarkirin yan jî were eşkerekirin.